روش باش تماشاوانê me yê hêja ji bo daxwaziya mamoste Elî Kolo em ê çend gotinin derheqê stûna Pakrawanê şoreşa Sûrî Mişal Temû bibêjin. Mişal Temû di sala 1957 de li bajarê Dirbêsiyê yê girêdayî bi parêzgeha Hesekê ve ji dayîk bûyê û piştre li bajarê Qamişlo bi cih bûye. Mişal Temû bi rastî sînorê êl û malbatiyê û menatiqiyê derbas kiribû yanî. Lê em karin bibêjin Mişal ji malbateke binav û deng e got ji bo berevaniya gelê xwe herdim di refên herî pêş de bûne qurban. Mişal siyasetmedarekî Kurdê Sûriyê û yek ji serkirdeyên herî diyar ên opozisyona Kurdî daxwaza wî jî rûxandina rejîma Serokê Sûriye Beşar Esed û beşdariya Kurdan di avakirina Sûriyeke nûjen de got mafên wan yanî mafên Kurda ên netewî tê de bêparastin. Lê di heftê Cotmeha 2011 de li bajarê Qamişlo yê bakurê Rojhilatê Sûriyê ji aliyê çend çekdarên nenaz ve hat kuştin. Wî bawernameya endesa çandiniyê li zanîngeha Helebê wergirtiye. Endezyarê çandiniyê û serokê şepêla pêşeroja Kurdî li Sûriye. Belê, ew bêtirî 20 salan di nav serkirdeyên Partiya Yekîtiya Gelê Kurd li Sûriyê ya Tihad Şe'bî ya qedexekirî kar dikir û di sala 2050 de şepêla pêşeroj ya Kurdî li Sûriyê damezrand û dibîne got Kurd beşekin ji tevna Sûriyê û got Sûriye welatekî gerek hemû zarokên xwe hemmêz bike. Mişal di 15 Tebaxê 2008 de hat girtin û bi sûcdariya ji bo derxistina şerrê navxwe yî tehrîk kiriye 3 sal û nîv cezayê girtîgehê lê hat birîn. Tenê di hêzîrana 2011 de hat berdan. Piştî got ji zindanê derket, wî pêşniyara diyaloga bi rejîmê re red kir û lê kêleka xwepşendarên got daxwaza wan rûxandina rejîmê de kirin Rûsya. Ev li gorî daxuyaniyeke Yekîtiya Hevrêziya Ciwanên Kurd li Sûriye. Mişal Temû li gorî Yekîtiya Hevrêziyê beşdarî di Kongreya Opozisyona Sûriyê de got li ser Stenbolê hat didarxistin bi riya peyameke dengî ji her du konferansên hundirê Sûriyê re got tê de tekezî li ser yekrêziya Sûriyê kir û di heman demê de mafê gelê Kurd jî. Lê piştî got hevkarên wî yên di konferansê de ew dilgiran kirin, wî bi daxuyaniyekê nerazîbûna xwe derxist û got eger em bi hev re hewl bidin got dewleteke sivîl
آپیرالی و بشدار گوته ده کرد ملتکی رسن و لسر آخا خواه یا دیروکی رودنه آوا بکن اف هبون ده دستورك سیویل یا نوجنده جه دگره ویدمی اف ارکیمه نشتمانیه لهمبر قلما يه سوري بهمو مذهب وي جبلي وي ام ببارتيا كجو هبونا نتوي يا كرد وكا قل ودوز قبول لك ام بيرا لهفكرين ودانوستاندني هناك ام دبينن گو هر کسی بخوازه دولتك او لکاری بدولتك اولی بگهرینه لدروی منطقة دم وديروكية وزيانة دقهينة برجواندية نشتماني وبيشروجا سوريا جيانا هفبش نتوين وي وبراتيا وان هروها مشعل بشداركي پر اكتيفو دي تامزراندن وبريخستنا انجمانا نشتماني يا سوري ده مشعل دي حيشتي ايلونا 2011 ده راستي هولك كشتني هات لي او بسرنكت بلي جو چکداران او ده هفته جوتمها اکتوبر 2011 ده لباجار قامشلو کشت. اپوزیسیونا سوریه و واشنطن رژیم به کشتن هاوی تاوان بار کرن ده همان دمه ده شامه چکدارن ناس تاوان بار کرن و او وک شهید بناو کرن. لی همو ملت کرد بتایبت و ملت سوریه بتوایی دزانن و مشعل بدست رژیم و دستکنوی هاتا کشتن و بو سمبولا ملت کرد بتوایی ام مالبات و چه کسی باوری پی آنینه سوزه ددن گو امی به ریبازاویر دلسوز بمینن. مصباح بو گهداریا و